به هلکفتا جشنا روجنامه‌گریya Kurdî çalakiyên ji bo bîranîna evê rojê didomin. Yekîtiya xwendevan û ciwanên demokrat li Dêrikê simînarek pêşkêş kir û ragihandin ji bo wan armanca ji bo pêşketina civakê û gihandina dengê ciwanan. Em weke yekîtiya xwendevan û ciwanên demokratî Kurdistanê roja ava em vê roja hanê dibînin rojekî giring li dîroka Kurdî de. Ragihandin rojnamegerî gereke bibe armancek ji bo pêşketina civaka Kurdî de û pêşketina projeya netewiya Kurd de. Em weke yekîtiya xwendevan û ciwana em dibînin bi ragihandinê em dikarin dengê xwe bigihînin devahiya cîhanê bi rengekî nû. Komalaya medyaya lêkolînên dîrokî filmek dîkomod li ser rojnamegeriya Kurdî di nava simînarê de pêşkêş kir û bi awakî berfireh rewşa rojnamegeriya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê anîn ziman. روجنامه کردستان جی او جی خالک دیروکی بو د فکر و رامان کردا دا کوکاری بو دسپیکا نوکرنا رامان کردی بکی ایرو ام آلیه روجنامه‌گریya کردی ام بیشن چه خاصی چه آسته پیشکتیا ام کارن بیشن باش پیشکتیا لی هنکی آلیه حزبیتی دا تکاری بیشه سری صدی پیشکتیا لید آلیه راگهاندن و روجنامه‌گریya آزاد و پسپور دا هیجی یعنی نسبت کمترش صدی چما نسبت کمترش صدی جبر کو او روجنامه‌گریya پسپوری هیل جمع گلکی پیدا نبود آلیه ورزشی آلیه دیروکی آلیه آبوری آلیه سیاسی نویسکاران جی مرجع پêşketina ragihandinê dana xuyanîkirin û astangiyê gona hêlin ragihandin li Rojavayê Kurdistanê pêş bikeve parvekirin. Ez dibêjim tevînîna me de gelek merc hene û nahêlin rojnama Kurdî îro bijî wek metlûb. Ya sereke ez dibêjim belkî wedayê emniye ev yek. Lêno her rojnamevan nikare muxaterê bi heyata xwe bike û kar bê wek metlûb bînê ziman û tişta bixwaze bêje. Kuştin he pêşawî de, girtin he, lêdan he, heta îro jî ev tişt hê peyda dibe. Mercê ewilî û divê mutaxassis be. Hê rojnamevan divê mutaxassis be ev yek. Ya di do jî divê dehmekî wî hebe. Ev di do. Ya sê jî divê azad kar bê biştexlê û kar bike. Lê gelek çavdêr dibêjin piştî 4 salan ji destpêka evê şoreşê ragihandin maye dibin bandora darê siyasetê de hêvî rawestan e. İsmail Alî Ark, Dêrik.